Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di gelek ayetê Qur'ana pîroz da wiha fermana me dike. Îttequllah. Ev gotina îttequllah di Qur'anê de zêdeyî 50 carî Rabbê me me pê hişyar dike û dubare dike. Mana wê çi ye gelo îttequllah? Teqwayiya Allah bikin. Teqwayî mana xwe parastin e. Xwe biparêzin. Ji rabûna li hember Xwedê Teala xwe biparêzin. Xwe ji ezabê Xwedê Teala xwe biparêzin, xwe muhafaza bikin. Baldar bin. Yanî teqwayiyê bikin. Teqwayî çi ye? Çiqa tiştê ku Rebbê Alemê emr û fermana me pê kiriye. Em pêk bênin û çiqa tiştê ku heram û qedexe kiriya em xwe jê dûr bikin, em guhdarê xwe bin ku em bêemriya xwe Teala nekin, em heramiya û guneha em nekin. Teqwayî ev a. Her wekî ku hûn dibînin ku di nav vê berfê de û li ser vê berfê ku qeşa ketiya, wexta ku em xwe di vî kaşikê qeşayê de em bê em ê werin xwe berdin. Wexta ku em ne baldarê bin, em ne guhdarê xwe bin, bêserî em herin, divê ku em bişemitin û em dereke xwe bişkênin seqet bikin. Lê wexta ku hêdî hêdî em werin, em kopalekî, darekî, tiştekî bidine ber xwe û ne şekaleke şemîtonkî di ningê me de bê, înşallah bi selametî em ê ser vê qeşayê re em ê derbas bibin, bê seqetî û bê tehlûke. Teqwayî jî ev e. Ji bo yî ku em ji ezabê Xwedê Teala xwe biparêzin, divê ku em guhdarê xwe bin ku em nekevine guneha de. Wexta ku em ne baldar bin, em bêserî bin, em ser û dilê xwe bin, em bê ez ê bi dilê xwe ez ê li vê heyatê heyata xwe berdewam bikim, divê ku em bikevine gelek heramî û bêemriyê Xwedê Teala de, di taliyê de eva îdî em ji agirê cehenemê em nayêne muhafazakirin. Ji xwe Rebbê alemê dibêje, În tectenîbû kebaîra ma tunhewne enhu nukeffir enkum min seyyiatîkum. Wan gunehê mezinê ku me nehiya we jê kiriye wextê ku hûn xwe ji wa dûr bikin, em ê van gunehê wê piçûk jî em ê efû bikin, em ê vana jî ji ser we bidine alîkî. Naxwe teqwayî çi ye? Teqwayî ev e ku em emrê Xwedê Teala em bi cih bênin. Û di gelek ayetan de jî Rebbê alemê dibêje, Allah bi muteqîna re ya. Xwedê Teala bi însanê teqwadar re ya. Kî teqwayiyê bike Xwedê Teala bi wî re ya. Teqwayî serê îbadet a. Belê. Xwedê Teala me bigerênê ji muteqiya û ji wan kesê ku baldar in li hember emrê Xwedê û li hember fermanê Xwedê ku baldar bin ku emrê Xwedê Teala pêk bênin û qedexeyê Xwedê Teala xwe jê biparêzin û neperçiqênin. Xwedê Teala me bigerênê ji muteqiya. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.